Rêxistin dikin, piştre wana binçav dikin hemû. Ez hatim vê derê jiyana min a ji derve zehmet bû. Kesekî ne zariyê min xwedî dikir ne kesekî min xwedî dikir. Ne mala apê min berra zarokê min dan û birê min jî me xwedî nekir. Yanî ez hatim vê derê. Jiyana a ji yanî ji vî gundî berî werin vî gundî pir zehmet e. Jin zilm û zor li wan tê. Ema li vî gundî na ê yanî werin gundê jinê xurt dibin. Çîka wan hêza wan xurt dibe, zanebûna wan xurt dibe. Yanî gelekî yanî ji jina re baş e. Jin serkeftî ye yanî xweş e yanî ne wek gundê xêrê. Ev salek min ez hatim vir ez xurt bûme, ez zane bûme, ez karim zarê xwe bieyşînim. Ez yanî berê ez werim vî gundî na. Yanî min digot ez ê çawa xwe bieyşînim bes ema ez hatim vî gundî xwe yanî Zanebûna min pir bûye, hêza min pir bûye. Yanî ez vê gundî re em çend dayik lê hene em wek xwişkê hev in. Kar be em wek xwişkê hev in. Yanî em nahesibînin ke her yek di malê xwe de ye. Na em dihesibînin ke malek e. Pezê me heye, çêlekê me heye, erdê me heye, firna me heye. Em noba xwe digirin yanî em giş pev re yanî em alîkar didin hev. Ji min re pir xweş e. Ji min re yanî ez jiyana min pir xweş dibe. Zarokên min diherin zivistanê, zarokên min xwendevan dibe. Ema ez ji dervî gund de bî ama na. Zarokên min nedixwendin. Ez hêza min tune bû. Malbat nedihiştin ku ez derkevim me serim beled. Em jin xurt in. Jin ge karibe û yanî em ku bê zilam bin. Ez karim zarokê xwe jî dieyşînim û ez xwe jî dieyşînim. Yanî destê me re yî gava tu bibî tu xwe xurt bike tu yanî tu kar bike tu têkevî nav civakê te tu yanî bibînê tê xurt bibe tê zarokê xwe em yanî jin karin bê zilam xwe bieyşîn karin zarokê xwe xwedî kin bes zilam na. Zilam nikarin bes em karin jin kare. Jin zaroka xwe dî dike, jin dişixule, jin hemû kar giş ser pişta jinan e. Jin di esayîşê de ne, jin di YPÇ'ê de ne, jin mihamî ne, jin yanî tu her kî derê jin in. Yanî ev gunda erê ev gunda ji nêr ve bûye jinê ê beratî vî gundî ê nikare eyşeta xwe xwe bieyşînin nikare hêza xwe xurt bikin. Hinek malbat hene nahêlin ke keçikên wan yanî herin beleda ew dersa xwe bixwînin ew çî bikin. Bes ema ê dikê vî gundî de yanî xurt dibe hêza wan xurt dibe gund pê giş xurt dibe. Erê ji bo me pir zehmet î. Ge ez dibînim ge ew zilm û zor tê jine. Jin tê qetilkirin, jin tê xetifandin, jin tên firotin. Yanî vî tiştî gelekî zehmet û heta niha jî hîn berdewam yanî hîn hîn heye ev tişta. Yanî ez hêvî dikim ku ev tişta qut bibe, xweskî zilm û zora ser jinê here. Jin jî yanî guneh e. Yanî îdî bes e yanî zilm û zor ji wan re gelek zehmetî dîtin, gelek êş dîtin, derd dîtin. Yanî ew jî yanî çiqasekî xurt be zilmê digihîne wan. Niha vana sê xwişk in, zanî vana mesela dêrin. Ez bîm salek el li derê me, gundî Jinwar û bi rastî ez dixwazim behsî gundî Jinwar bikim ji bo gundî Jinwar cirkê ez hatim vî gundî wek çawa wek biharek û cîranî min de çêbû. Bi rastî min gelekî ji vî gundî hez kir ji bo hevgunda yanî hêzekî da min û Min fêrî her tiştî kir û yanî teban ferqî niha û berê pir çêbû yanî ji bo min û ez pir xweş me jiyanî min de di vî gundî û ez nav hevalê xwe me hevalê min hemîgî min re wek xwişkê min e em wek malbatekî ne li vê derê. Ez pê nahesim ino malbatî min ji min dûr in e. Ez pê dihesim ez wek em hemîgî bi hev re malbat in li vê derê. Û ev gunda jî ev gunda hat avakirin taban bi destê jin bi korî înî jin di vir gundî kor kirin bi hevdora hemîgî alîkar bîn ji bo jinî êkê werê vir jiyanekî xweş bieyşê hew zarokê xwe perwerdeyekî xweş bi zarokê xwe dê. Û em dixwazin bêjin ino hev gundo cudayê gundê derdorê ê me ye. Mesela hev gundo ino ne bes dayik tên mesela ino karekî dikin yo ew na ino hev gundo em dixwazin behs kin ino wek akademî ji di vir de heye. Ino dayikek wextê tê viderê ino fêr dibê Pir tiştî mesela ino cema niha cirke ez hatime 20 salek mesela zimanî kurdî hebî, zimanî erebî hebî perwerde me vekirbî li vir. Zarokê me diçî dibistanê xwendinî xwe baş bûn. Perwerdî dirûtinê çêbî li vi derê cem dayiko. Dayik xwe fêr kirin ser, şohidî xwe jî birin. Û hîn jî em berdewam in. Em dixwazin hîn zêde ino dayikê di derê hîn fêr bin, hîn pêş kevin. Em dixwazin ino pê bihesin pir ferq heye cîhanê dayik li vi derê û dervo çawa bû. Û teban yanî her jin ino ê dervo mesela ino mişkilî wê xwe heye. Zehmetî dikişînê mesela tehdê lê tê û mesela dîsa jî em bawer newînê jin dikarin hemî destek bin bi hev de re dikaribin ji vî zehmetî derên xwe baş xwe pêş bixin perwerdeyê xwe din û wî tehdî ser xwe rakin yanî em dixwazin ino her tişta ser me re bê. Û wek em zanin jî em dibînin li Îranê çawa jin çawa tehdê dibînin û Ji bo mesen hew behs dikin ji bo mesen porekî ino xuya bikê ino jinekî dikujin qetil dikin der ama mesele ne hew mesele naxwazin jinekî pêş kevê naxwazin jinekî zanabûn bê naxwazin jinekî ino wek ino her tiştî zanibê û fêr bê konibê bi tenê xwe jiyanê xwe Xweş derbas kê û beîşê û taban mesen ji va çawa difikirê dibêje mesen jin bê zilam niko beîşê ama hev tişto şoş e û em dixwazin vî tiştî em hemî zanibin ino jin konê bi tenê xwe înî jiyanekî xweş beîşê bê zilam bê jî û konê zarokê xwe jî beîşînê û perwerdeyekî xweş bi zarokê xwe dê înî Vî tiştê em dixwazin bêjin. Û taban niha jî wek em dibînin yanî ê jinê Îranê ino vî tiştê li xwe qebîl nakin û hemî gîbîne destekî û dertên şiarî azadî jin dixwazin û dixwazin hev şideto ser wan rabê yanî û inşallah jî ê çêbê. Em bawer in. Û mesela wekî ên mesela ino îlan dike Ino hev tişta mesen rojê 25 mijdarê xwestin û hev. Şedado ev enfa ser jina robe bes ama êma ê em dixwazin û heya niha jî tiştik me ew nekirî jê nedî me tiştik fe'lî wî nedî. Em dixwazin ino ne bes rojek tenê ino em behsê vî tiştî bikin û em dixwazin her roj ino hevaj heqî me bê. Em vî tiştî dixwazin. Ez dixwazim ser vî rojî 25 Majdarê ez li hemî jinan pêroz bikim û ez bawer im jî û nîzikbînê jî û înşallah hemî jin li ser xwe bisekinin û pêş kevin û serkeftin bê hemî jina re. Thank you.